Peyv û deng. Dilek dikare çiqas barî hilgire? Dilek dikare çiqasî li hember evîna xwe bêdeng bimîne? Dilek bi bêdengiya xwe dikare çiqas der bibe û ya di hundirê xwe de pê dikele bi derve bide zanîn? Dilek bi dengê xwe dikare çiqasî hezkirina xwe bibêje û bîne ziman? Dilek kila hundirê xwe bi kîjan zimanî dikare bigihîne dinyaya ker û lal? Dilek ew ê karibe çiqasî ji hêza xwe bawer be û ji rebeniya xwe rizgar bibe? Dilek û zimanek çiqasî dikarin li hevdu bibahnin û hesên difûrin bînin ziman? Dilek van pirsan bi min dide kirin. Difikirim ku ew ê hew ewqasî bikaribe bayê hebûnê li dara heyatê bibanîne. Ewqasî ji hebûnê, ewqasî paqij û ji kûr ve derbirînê bikêlimîne. Dengek dikare çi bîne serê guhdaran û wan bike hevparê barê xwe. Dengek li darê dinyayê dikare mirov çiqasî bi ber bayê xwe xe. Peyv, ew hêza bêdawî. Peyv, ew fersenda bêfersenda. Peyv, ew tişta herî delal û xweş ji devê evîndaran. Te kerem bikin ji devê evîndarekê û ji dengê dengbêj Xerapetê Xaço. Lê lê dayikê heyranê de tê rabe. Bi xwe ke bi Xwedê ke roja şemiyê. Serê min bişo û xemla min li min ke. Bes ku te morîkan li ber enîka min çêke. Deng radibe û datê, bilind û nizm dibe, dûr û nêzîk dibe. Lê her bandora wî berdewam e. Teqil bi teqil pêlên xemgîniyê bi xwe re tîne û li dilê min bar dike. Sewta wî li dilê min dixe. Çiqas mirov bi tiştekî biêşe, ew çend min dêşîne û difikirîne. Lê lê dayikê heyranê, kanikê me şêxan û mîran li wî hemberî. Keçik dibe dayikê heyranê, bişîne pey lawikê metînî delalî malê. Deng bi wê hêza xwe ya efsûnî radihêle min û min bi xwe re dibe. Dîmenên ku ez dibînim heyfa min li rojên çûyî tîne. Dê û bavê min, jiyana me ya berê, gund, şebhêrkên me, xewa li ser xaniyan, toza bênderan, kewarên hinguv û mêşê wan, bîrê mihînî, marên reş yê di binê kulînê de, marê kor ku bi dengê çivîkên li ser darê em pê dihesiyan. Wan leglegên hêlînê xwe li ser qotê dara tûyê çêdikirin. Hechecikên hêlînê wan li ber beştên me, kuvarkên bi mijê re çavên xwe li dinyayê vedikirin. Hiletasikên li tehtan, tûmên xurnûbê û berikên wan, keriyên pez, şivan û kulavên wan, kozên berxan, firo, şîr û kêfa kefa şîrê di satilan de. Meşk û dewê meşkê, rûnê nîvişk, bêhna nanê tenûrê û qîvarên li qeraxên binê erdan. Elok û mirîşkên modika wan wenda ku li nava pûş û deviyan ne ji xwediyên xwe re lê ji me re hêk dikirin. Û çê û ne çê. Tevdekî bi dengê tê guhê min re dibînim. Ev çi ye? Ev ne hew deng dîmen e. Ev ne hew deng û dîmen e. Bîranîn e. Ev ne hew deng, dîmen û bîranîn e. Qêrîn û nalîn e. Bi vî deng û sewtî re hemû rojên min yên berê zindî ne. Ew tiştekî dibêje, ez pê re tiştekî din dibînim. Ew hîsekê derdibe, ez pê re hîsên din dijîm. Gotina Lê lê dayikê heyranê de tê rabe, bi xwe ke, bi Xwedê ke roja şemiyê serê min bişo û xemla min min ke. Dewr û dewranekî din dijîm. Diherim ser wî çemê li rex gund û di derbiharekê de diya min serê min dişo. Hezkirin û bêrîkirina dê û bav dike ku kêl birînê min vebin. Dû re li ser difikirim bê ew çi dibêje, ez çi dibînim û dijîm. Dengbêj bi wê sewta xwe ya tûj qala serpêhatiyekê û sewdayekê dike, Ez bi huzna wê sewdayê re diherim çi dijîm û çi dibînim. Dengê dengbêj min bi gotina vê peyvê re lê lê dayikê heyranê de tê rabe, dibe cihekî din, dewranekî din û xedariyeke din dibînim û dijîm. Qey ji ber vê birînê ye ku ewqas bi bandor e gotina vî dengbêjî. Li pêş çavên wî dê û bavên wî dikujin. Ew êş û bêçarî tevdek di dengê wî yê ku wê çaxê ji tirsa jê çê nebûye bar bûye û niha li dinyayê belav dibe. Belav dibe û wê êşa wî dike para me gişan. Qey hew de bar dike. Qey nema dikare Bi tena serê xwe di binê wî barî de rabe û ji me dixwaze ku em carek din nehêlin kes li hember çavên zarokên wan bên kuştin. Ji xemgîniya rojên bihurî û wendakirina dê û bavên xwe. Ji xemgîniya ku dê û bavên dengbêj di zarokiya wî de li pêş çavên wî kuştine. Ji xemgîniya evîna keçika ku dil daye lawikê Metînî û bûye sebeb ku ez bi dengê vî dengbêjî li ser baskên xeyal û ramanan siwar bibim, bifirim û bifikirim. Li ber kîjanê kevim, li ser kîjanê biêşim û li ser kîjanê binivîsim. Wek her tiştê li jiyanê ev kêlik jî ew ê bibe hebû û tune bû. Deng hêdî hêdî wenda dibe, wek wan rojên bihurî û şopa xwe hiştî.